Masî di aliyê vîtamînan de gelek dewlemend e û xwarina wê gelek hêja ye. Divê her mirov anku taybet zarok û kesên bi temen di heftiyê de herî kêm du heya sê caran masî bixwin. Masî ji bo dil, çav, hestî, por û taybet di geşekirina mejî de rolek mezin dileyze. Evane tenê çend pêzanînekî kurt bû min li ser sûdên masî ji we re gotî. Cihê xwe xweş bikin ez dê baweyekî berfireh qala sûdên masiyan bikim. Masî sîstema parastina laşê mirov bihêz dike. Taybet masî di demsala wê de bê xwarin gelek girîng û sûdbexş e. Masî taybet laş li hember nexweşiyên enfeksiyon, serma, grîbê diparêze. Masî di geşekirin, pêşketina mejî de rolek mezin dileyze. Masî di aliyê îyotê de gelek dewlemend e, ji pêşketina mejî re gelek baş e. Taybet ji kesên dugiyanî hamîle re sûdbexş e, di pêşketina mejiyê zarokê wê de rolek mezin dileyze. Masî tenduristiya dil diparêze, masî dostê dil e. Asîta ronê omega sê ya di nava masiyê de kolesterola xirab kêm dike û kolesterola baş zêde dike. Pêşî li fişara xwînê, zext anku tansiyonê digire. Alîkariyê dide kesên dilê wan zeîf dibe, dil ji darbeyan diparêze. Masî pêşî li xeteriya Alzheimer digire. Di van salên dawî de her roja ku diçe jibîrkirin bi mirovan re zêde dibe. Ev jî weke xeterî û nexweşiyekî tê hêjmartin ku jê re dibêjin nexweşiya Alzheimer. Ji bo pêşî li vê nexweşiyê bê girtin di heftiyê de du caran masî bixwin. Masî pêşî li nexweşiya şekir, sukeriyê digire. Masî taybet di ciwanan de nahêle nexweşiya şekir peyda bibe û pêşî lê digire. Fonksiyona însulînê zêde dike, hêzeke dijî şekir çêdike. Ji bo wê gelek girîng e kesên saxlem û nexweşiya şekir bi wan re heyî masî bixwin.